Reşîd Horanî lêkolînerê serbazî û siyasî ji Heleb li gel min e. Birêz Horanî bi xêr hatî. Min xwest destpêkê bizanibim sebeb çi bû ku rêkeftina dehê Adarê ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de hatibû îmzekirin ew rêkeftin neçû serî yanî çi bû asteng ku ew rêkeftin 100% pêk neyê? Astengî li pêşî çi bûn? Êvar baş bû û bînerên we û spas bo vê mêvandariyê li ser kanalê Rûdawê. Rêkeftina dehî Adarê bi îradeya hêzên Sûriya Demokrat û Mezlûm Ebdî Fermandeyê HSD hate çêkirin digel Serokê Sûriyê Ehmed Şerih. Lê gotûbêj li ser pirsgirêkên navxwe Sûriyê pêwîst e rawêj bête kirin digel pêkhateyên din jî wek pêkhateya dirûs li başûrê Sûriyê yan jî Kurdan li bakurê rojhilatê Sûriyê û pêwîst e ev danûstandin bi çirûpirî û têrûteselî bêne kirin li ser siyasetên bihên yên Sûriyê de ku rengvedana pêkhateyên Sûriyê tê de hebîtin. Û ev bîrkirinên kevneşop û kevneparêzên beriyê yên xirab pêwîst e nemînin li ser pêkhateyan. Û ev astenga ku ev rûbirûyî Hesedê dibe, ew stem lê ew stema ku lê dihête kirin e ya ku beriya niha jî li dijî Kurdan de hatiye kirin li serdemê rejîma li navçeya Esed û piştî ku Berêz Ehmed Şerah hatiye ser deselatê, pêdagirî li ser parastina yekparçeya axa Sûriyê kiriye û ev e ya zelal bûye û ya ron bûye li hemû pêngavên wî de. Û hemû ew pêngavên ku ji bo avedankirina dewletê û danana dewletê diavêje weke pêkînana hikûmetê û ragihandina destûrî ya demkî û li zêdetirî êk cih wî û berpirsên hikûmeta Sûriyê bas li wê çendê kiriye ku hikûmeta Sûriyê pabend e li ser dabînkirina hemû mafên Kurdan li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Lê Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rêveberiya Xweser û berpirsên wê hikûmeta niha ya Sûriyê weke berê çawa hikûmeta Sûriyê didîtin wesa hikûmeta nû jî dibînin an ku mitmane niye û gumana wan heye li hikûmeta Şamê. Bi bawera min ev e. Ew bawerî çawa dikare di navbera Hesedê, di navbera Kurdan û Şamê de pêk were? Tu zanî yanî bi salan Kurd pêkhateya duyem in li Sûriyê ji hemû mafên xwe bêpar û mehrûm mane. Ew bawerî li gor nerîna te çawa dikare çêbibe? Belê. Dewlet û dewleta li ser binemaya yasayê hatiye kirin hîç cudakariyeke di navbera pêkhateyan de naket û hikûmeta Sûriyê li serî ve Birêz Serok Ehmed Şerih û berpirsên welatî wekû wezîran gotiye ku hemû kes, hemû hevwelatî yeksan in li beramber yasayê di dewleta nû ya Sûriyê de. Ev e xalekê û xaliya duwê jî Rêveberiya Xweser dema ku rêkeftina dehî Adarê wajo kirî, ev wajokirine bi îradeya xwe kir. Kesî mecbûr nekiribû, neçar nekiribû. Çima niha lê jê direve? Lê Berêz Ehmed Şerih li dawî hevpeyvîna xwe televîzyonî de got ku sedemê çeqbestina vê rêkeftinê pêdagiriya Rêveberiya Xweser û Berêz Mezlûm Ebdî ye ku hîç Tenezilek nekiriye, hîç sazişek nekiriye bo damezrandina dewletê. Bo nimûne berêz Mezlûm Ebdî wize û jêrxana wizê wekû neft û gaz qorix kirine û rêgiriyê li tevlîbûna hêzên Hesedê bo nava supayî dike. Eger em bêjîn Bakurê Helebê hindek grûpên çekdar hebûn li ser bi ser supayê niştimanî bûn. Eger helwêsteke wesa hebe. Em bikin vê bikevin vê mijarê ez bawer dikim ê gelekî dirêj be ji ber ku wan destûrek çêkirin di wê destûrê de hîç behsa Kurdan nayê kirin. Kurd neteweyekî cuda ne li Sûriyê temam yanî meselen ziman cuda ye na meselen ez û te em diaxifin di navbera min û te de tercûmanek heye. Ji ber ku tu ji zimanê min tê nagihî. Ez çawa fêrî erebî bûm? Li dibistanên erebî fêrî erebî bûme yanî eger ez neçûbûma dibistanê min ji te fêm nedikir. Eger em. Kurd pêkhateya duyem in, Kurd zimanê wan cuda ye, cografî, tarîx, kultûr, stran, govend hemû tiştê Kurdan cuda ne. Divê êdî ereb, hikûmeta nû ya Sûriyê êdî vê yekê qebûl bike. Yasa bi hemû rewşenên xwe ve, bi hemû tedbîrên xwe ve ya ku hikûmeta Sûriyê girtîne ber, bo hîç navçeyekî nabe ku îdareya zatî li bi pêş bixe an ku cudakariyê bike di mameleya xwe de digel hikûmeta Şamê û nabe bi heman awayê desthilata Esed kar digel desthilata nû bike û hikûmeta Şamê jî nabe bi heman awayê rijêma Esed mameleyê digel Kurdên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bike û nabe hewla dirûstkirina fitneyê bide di nava Kurd û Ereban de. Û hemû kesên Bakurê Rojhilatê Sûriyê vê çendê dizanin. Hikûmeta Sûriyê hewl daye ku rêgiriyê li dirûstbûna fitne û pirsgirêkan di navbera pêkhateya Kurd û Erebî de diket. Û herwiha bajarên Dêrizor û Reqê hindek dawakariyên eşayîran hene yên hozan hene da ku hikûmeta Sûriya biçî destwerdanê biket. Boçî Rêveberiyê Xweser van xalan jî nabînîtin û hikûmeta Sûriyê ev daxwaziye bersiv nedane ku ev daxwaziye li rojên êkê yên rizgarbûnê hebûne ku daxwaz hate kirin da ku operasyonên serbazî biçine wê derê û dawiyê bi Hesedê bînin. Ev ew xal e ku min diviya bas bikim da ku em bi raşkawî biaxivin. Di van demên dawiyê de piştî bûyerên Suweydayê Hesede hewl didin ku hikûmeta Sûriyê rabikêşite nav milmilaneyeke serbazî li bakur Rojhilatê Sûriyê. Lê hikûmeta Sûriyê kariye ku hemû tiştî kontrol bike û bi arasteyê de neçe. Bibûrin, ji ber ku te lêkolînerekî serbazî hemû grûpên çekdar yên li Sûriyê ketine nava artêşa wî welatî. أستاذ الكريم فصائل الجيش الوطني التي انضمت تحت وزارة الدفاع الحالية كانت تتألف من ثلاثة فيالق الفيلق الأول والثاني والثالث كافة الفصائل العسكرية التي كانت مشكلة منها هذه الفصائل Hemû grûpên çekdar çûne nava Wezareta Bergiriyê û hindek jî dabeş bûne çûne Humsê. Take koma çekdarî ya ku li Hums û Laziqiye û Dêrezorê ber belav bûye. Ev e ku ez dizanim ku min dûvçûna nêzîk kiriye bo vê çendê. Lê hêzên Hesedê red dikin ku xwe hilweşînin û biçin nav supayê. Emşat û Hemzatan li Efrînê hene ne di bin kontrola artêşa Sûriyê de ne. Artêşa Sûriyê biryaran bide eslen ew biryarê artêşa Sûriyê qebûl jî nakin. Yani em her roj em dibînin û dişopînin vê. Mesela hemû grûp ne di bin kontrola artêşê de ne. Hemû grûpên çekdar ne di nava artêşa û Wezareta Berevaniya Sûriyê de ne. Kê ev tiştek gotiye? Ez agadarê Emşat û Hemzat im. Hindek lîwayên eskerî hene. Firqeya 62 ku Ebû Emşe an ku Ebû Casim yek ku naskirî bi Ebû Emşe firqeya 62 ye. Firqeya 62 ji pênc lîwayên eskerî hatiye çêkirin. Du lîwa hene li hêlên temasê hatine Belavkirin li navçeyên rojhilatê nêzîkî Hesedê lê firqe bi hemû hêzên xwe ve yên serbazî eger li wê derê hebin li bakurê rojhilatê Sûriyê ev ne rast e bi rastî. Birêz Reşîd Horanî yanî. Lê eger mebesta te. Biborî zemanê min kêm maye lê em her roj dizanî yanî her roj em dişopînin dibînin belge û dokument dest me de hene beşekî mezin ji hêzên serbazî ji grûpên çekdar ne di nava artêşa Sûriyê de ne meselen Dirûzî ne di nava artêşa Sûriyê de ne ew qas hêzeke wan e ya serbazî heye yanî artêşeke yekgirtî ya Sûrî tune ye. يا صديقي العزيز لا يعني التصرف من انفسهم يعني ايضا كلمه غير مقبوله اليوم كافه القوى ئەگەر ئەم بێژن کو ئەو بە تەنا سەرێ خwe tev digerin ne rast e. Niha hindek hêzên ku beriya niha li ser bi Supaya Niştîmanî bûn nûke di nava Wezareta Bergiriyê de ne li wê derê ne. Tenanet Hesed jî tête serkonekirin anku operasyonên xwe yên berê birêve dibetin digel Emrîkiyan lê hemû Hemû aliyên xweceyî, hemû aliyên xweceyî ez dibêjim bi girêdayî hêzên derekî yên herêmî yan jî yên nêvdewletî ne. Supayê Niştîmanî Naveşêre û dibêje ku ew hevpeymanên Tirkiyê ne, bi wan ve girêdayî ne û Sûriya jî nikoliyê li wê çendê nake ka kê alîkariya wê kiriye û HSD jî piştevaniyê ji Emrîka werdigire û ji hêzên din jî werdigire lê evro hemû hêzên derekî Hewla aramiyê didin, hewla cêgirkirina doxê Sûriyê didin çunku cografya Sûriyê bûye metirsî li ser emniyeta cîhanê çi bi Pentagonê be yan jî bi koça neyasayî û ev hemû aliye bi hev re kar dikin, alîkariya hikûmeta Sûriyê dikin da ku welatî êk bixin û çareserên cihê rezamendiya hemû aliyan bibînin da ku Sûriyeka êkgirtî çêbikin. Û di vê derê de barê herî giran li ser van aliyên xocê ye ku pêwîst e sazişan bikin û berjewendiyên niştimanî li hev berçav bikin. Reşîd. Pêwîst e sazişên niştîmanî bikin û berê Serok Ehmed Şera jî gelek caran bas kir ku mafên Kurdan di nav destûrê de dihêne parastin. Ka di destûrê de çi qas baş. Di destûra nû ya Sûriyê de jî Kurd Kurd dixwazin. Ragan ra destûrî aye hîç cudakariyek Aha Meyez el Ereb taban Meyez el Ereb ji ber ku navê wê jî hîn Cumhuriyê el Erebiyê Sûriyê ye. Birêz Reşîd Horanî yanî hîn jî navê el Erebiyê ji ser Sûriyê ranekirine. Gelekî spas Reşîd Horanî lêkolînerê serbazî û siyasî ji Helebê.